ده 8 سالên dagirkiriya li Efrînê her roj şeniyên resen rastî kiryaran tên. 8 salên kuştin, revandin, destdirêjî guhertina demografîk li Efrîna dagirkirî berdewam in. Her roj li Herêmê guhertina demografîk pêk tê. Mal û milkên şeniyan bi darê zorê tên desteserkirin. Di nava awqa sal de 10,208 kes hatine revandin, 778 kes hatine kuştin, 96 kes jî ji ber îşkenceyê ne. Di bîstê çileya 2018 dewleta Tirka dagirker êrişî kantona Efrîn kir, gelê Efrînê tevî şervanên xwe di xendeqên şer de 58 rojan li ber xwe dan. Piştî ew qas berxwedan da ku gel rastî komkujiyan neyê neçarî koçberiyê bûn. Me di vê nûçeyê de di nava 8 salan de kiryarên ku li Efrînê têne meşandin û li gorî raporên bêxistina mafê mirovan a Efrîn Sûriyê me berhev kiriye. Li Efrînê ji destpêka dagirkerina wê ve şeniyên resen ên di Efrînê de dimînin rastî gelek kiryaran hatin. 10,208 kes hatin revandin û çarenûsa gelek kesan hîna nediyar e. Hin kes bi dayîna pereyan hatin berdan, herwiha Efrînê 778 kes hatin kuştin û 96 kes jî ji ber işkenceyê ne. Diziyên li Efrînê birîna daran milyonek û 30,000 dar zeytûnê û daristanan hatin birîn. Hikûmeta veguhêz di sala 2025 de piştî hilweşîna hikûmeta Şamê hatina li ser desthiladariyê kiryarên li Efrînê hî jî didome. Ji kanûna 2024 heya cotmeha 2025 zêdetirî 405 kes rastî revandin û girtinê hatin. Ji wan 35 jinin, 7 jî bi temenên wan biçûkin. Di nava 11 mehan de zêdetirî 5 kes rastî kuştinê hatin, ji wan 33 jinin. Zêdetirî 121 kes rastî işkence, êrîş, istismar û lêdanê hatin, ji wan jî 5 jinin. Ev hemû ji hêla çeteyan û malbatên çeteyan ve. Li Efrînê gelekî dizî çê dibe û zêdetirî ew qas mûsimê zeytûnan hatiye dizîn. زیدتری 4,465 دارên zeytûnê, incas û hinar, herwiha 5,100 darên daristanan hatin birandin. Li Efrînê di sala 2025 de zêdetirî 7 hektar erd hatin şewitandin. Bi van gotinan mirov dikare bibêje bi pêkanîna van kiryaran li Efrînê ewlehînî ne.